سوجên şer û berovajîkirina rastiyan, felemez ûlû. Neteweyên yekbûyî sucên şer weke çalakiyên pîvanên hiqûqa navneteweyî bin pê dikin pênase dike. Li gorî peymana Romayê ya Dadgeha Cezayê Navneteweyî, êrişên li dijî sivîlan, eşkenceya lêgirtiyan, hedefkirtina hiwirdorê, dibistan, nexweşxane, îbadetxane, qadên enerjî û avê, koçberkirina sivîlan, îhmalkirina birîndar û nexweşan, bikaranîna çekên kîmyawî wek sucên şer tên pênasekirin. Neteweyên yekbûyî ji bo darizandina sucên şer li gorî pîvanên hiqûqa navneteweyî bi armanca pêşî li van cûran bigire gelek mekanîzma avakirine. Li ev sucên şer ên ji aliyê neteweyên yekbûyî ve hatine pênasekirin, dadgeh û mekanîzmayên kontrolê yên ku hatine avakirin dema mijar dibe gelê Kurd weke têxwestin nakevin hareketê. Bi taybet dema mijar dibe êrîşkariya dewleta Tirk alî dijî gelê Kurd, ev hemû bêhukum û bêwatet têne hîştin. Li gorî pênaseyên neteweyên yekbûyî, êrişên dewleta Tirk ên li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê sucên herî mezin ên şerin. Bi dagirkirina Efrîn, Girêspî û Serîkaniyê re bi 100,000 welatî bi darê zorê hatin koçberkirin. Bi taybet li herêma Efrînê, bi destê komên çete, talana dewlemendî û xwezaya herêmê, desteserkirina mal û milkê welatiyên, qetilkirin û revandina xelkê herêmê sucên herî mezin ên dewleta Tirk a dagirkerin. Di nava çend salên dawî de bi balafirên şer û balafirên qatil ên biçek û bê mirov hedefkirtina binêsaziya herêmê, dibistan, stasyonên avê û kerebeyê nexweşxane, saziyên gel û her wekî din gelek caran hatin hedefkirtin. Ji belgeyan wêdetir di serî de di şefê rejima faşîst û qirker Erdogan bi xwe derket pêşberî kamerayan û digot, ev ji bo wan hişyarî ye. Li gel vê her dem gefên êrişên nû û dijminatiya li dijî xelkê herêmê ji devê wî neket. Dewleta Tirk a dagirker û qirker li Sûriyê hebûna xwe li ser dijberiyê gelê Kurd daye avakirin. Bi vê dijminatiyê herêmê gav bi gav dagir dike û hebûna xwe li herêmê berfireh dike. Komên çeteyên mîna artêşa Millî ya Sûrî ku bi hovîtiya xwe tên naskirin, dewleta Tirk hewl dide müdaxaleyê mesleya navxwe ya Sûriyê bike. Piştî hilweşandina rejima Baas jî ev rewş nehat guhertin. Gef û êrişên dewleta Tirk ên li dijî herêmê dewam dikin. Êrişên li dijî herêma Bendava Tişîn nîşaneya vê ye. Dewleta Tirk dixwaze ji rewşa aloza Sûriyê sûd werbigire û dagirkeriya xwe ya li herêmê berfirehtir bike. Bi taybet êrişên li ser Bendavê hewldanên dagirkeriya Rojhilatê Çemê firatiye. Li dijî van hewldanên dagirkeriyê li Bendava Tişînê berxwedaneke mezin a şervanên Hesedê û Meclîsa Leşkeriya min bicê heye. Li vê bendava ku ji gelek milan ve xwedîgirîngiyek mezin e, zêdetirî mehekê ye şerekî giran heye. Herî da wî ji kantona Cizîrê, Kobanê, Tebqa û Reqqayê gel bi armanca piştevaniya bi şervanên Hesedê û şervanên Meclîsa Leşkeriya min bicê berê xwedan Bendavê. Dewleta Tirk weke her carê ji bo pêşî li gel bigire êrişê welatiyan kir, komkî jî pêkanîn. Çapameniya azad ev hemû sucên şer ên dewleta Tirk ku li dijî xelkê herêmê pêk dîne bi belgeyan weşandin. Her kesên ku li wan dîmen û wêneyan dinêre li gel hovîtiya dewleta Tirk a li ser xelkê herêmê ferz dike, bi awayekî aşkere dibîne. Li tevî van belgeyan jî li hemberî van sucên şer di qada navneteweyî de bêdengiyek mezin heye. Bi taybetî ji serê meha çileyê û vir ve dewleta Tirk êrişên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pêkanîne dikevin çarçoveya sucên şer. Ji ber vê bêdengiyê rojane li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê êrişene. Dewleta Tirk gelek caran bi balafirên biçek û bê mirov li Bendava Tişînê komkî jî pêkanî. Hunermend, siyasetmedar û endamên saziyên civakî jî di nav de 26 welatî kuştin. Zêdetirî 203 jî birîndar kirin. Her çi qas li hemberî van êrîş û sucên şer di qada navneteweyî de bêdengiyek hebe jî xelkê herêmê ji sekin û têkoşîna xwe tavizan nade. Xwedî li berxwedana Bendava Tişînê derdikeve û rê nade ku destkeftiyên şoreşa Rojava wisa erzanî têk biçe. Êrişên li ser herêmê pêş dikevin careke din nîşan da ku di qada navneteweyî de berjewendiyên dewletan di ser ên gelan re tên destkirtin. Tevî ku xalên biyarnameya li dijî sucên şer diyarin û ev ji aliyê hemû welatên cîhanê ve hatiye qebûlkirin jî dema mijar dibe gelê Kurd bêdeng û bêhelwestmayîn bi tu awayî nayê qebûlkirin. Bêdengmayîna neteweyên yekbûyî û hemû welatên qaşoxwe di mijara mafên mirovan de berpirsiyar dibînin, dê wateya şîrîkatiya bi dewleta Tirk re.
گر براستی دوان ایریشان دل هفکرینک نینه و او لدیجی وان ایریشانه چمال هم بیاری سوجین شر این ده پیمانا رومایی یا دادگاه جزای یناو نتوایی ده هاتنه اری کرن بدنگ دمینن. دوی بیزانین که دستلات، حکومت، ریوبری و زاگون تین گوهرتن یا نه گوهرتن گل بخواه اراده یا گل ده سر همو زاگونین کج آلیه دستان و هاتنه نویساندن ده زود درنگوی روشه که گل حساب وان کم که جیانج بر پرسیاری راستقین بپرسه وی دمی پرده رش آلبر چاوی گلک ولاتان جی وی رابه و راستیه هین باشتر ببینن. یا گرینگ اوکو بی ایشین هین مزنتر ورجین دیتنا راستیانه. جبو وجی دوی ایریشن دولتا ترک و چتین وی به هرگولی جو آلیه کمیته اکسر بخواه وره لیکولین کرن و راستی جه همو جهانی را وره راگهاندن. وی دمی وی کجاری راستقین وره دیتن و دارزاندن. نا اگر بشی لرونی کرنا راستیا بگرتن وی دمی تو حکم پیمان رومای یادادگاه جزای یناو نتویجی نینه و وی سر همو سوجین شرجی بگرتن. جخواه یا کنها ولاتین داگرکر و سردست کن جی اف بخواه دوی او وره گوهرتن و لگوری راستیا جواکی نیزکاتیک وره رابر کرن.